Li roja duyî şeş anku li roja Erefata cejna Remezana pîroz em ji layê wekû polîsên nehêlana gunehbariya li Zaxo hatine agehdarkirin ji layê kompaniyeke bazirganî ve li ser rêya Îbrahîm Xelîl li taxê Afirman ku kujmekê mezinê parey ji kompaniyê hatiye dizîn ku 40,000 dolarên Amerîkî an ku çar defter û her wisa 20 milyon dînarên Iraqî piştî ku qasên kompanyayî hatine şikandin ev kujmê pareyê mezin jî hatiye dizîn. Ekser efser û polîsên nehêlana gunehbariya nivîsîngehên Zax û Xabûr li cihê rêdanê amade bûn û dest bi dîvçûn û vekolînê kir. Çend tîmên gerok û tîmên vekolînê fermana rêveberê polîsan hatine pêkînan. Bo dîvçûn û vekolîn divê tawanê de ka ev tawana hatiye ça hatiye encamdan û bo girtina bikera. Bi ve şiyan di mawê 24 demjimêran de du tawanbaran ango du tometbaran destnîşan bikin ku evan tometbaran ev diziye encam daye û di mawê 48 demjimêran de şiyan her du tometbaran bigirin ku roja duya cejnê dikir an ku wisa diyar bîtin ku efser û polîsên me yên qeza Zaxo bi rêveber ve hemî amadebaşiyê dabûn piştî ev diziye mezin hatine encamdan li rojên cejnê jî karê xwe dikir. Şiyan her du tometbaran destnîşan bikin û destser bikin û.